Şerîfe Remo mamosteya zimanê Îngilîzî ku ji kampa Kuştepe hatiye li stûdyo mîvana min e û Hecî Efrînî Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê jî ji Silêmaniyê wê li gel min be. Mamoste Şerîfe bi xêr hatî. Rastî ez xwe gelekî êşiyam. Dema ku ez van zarokan wiha dibînim gelekî şirîn in jî naçin yani. Walla em jî têşin. Çima we boykot kiriye? Hûn çi dixwazin? Daxwazên we çi ne? Xêr hatina we tevdaya jî dikim. Sata we xwe ser vê derfeta we dayî me. Xwedê ev zarokê ha hemû ê me ne jî. Yani her yek ji me mamosta zarokê me bi xwe yê şexsî hene û ê birayê me ne û ê cîranê me ne. Û bi me jî tê şihê bi rastî. Bes ê me jî weke gotî êşê me jî hene em dixwazin ê hinek pê bihsin xeyrî me. Û bi rastî me ewelkê salê de jî heta heftîkî dua me dewam jî kir. Kampa Qoştapa me dewam kir, xêr kampat hinekî dewam kirin, hinekî sekinandin. Ez bêjim belkî kampatê Hewlêrê hemûkan ha sekinandiye. Bes sebeba raîsî meaş bû. Maaş. Me dixwest meaşekî welew meblexekî heger ne zêde jî bana bes şehrî bana me jî pê malê xwe pê pê pêk anî. Maaşê we çi qas bû berê? Maaşê me gava ku UNICEF dida ez bêjim heta 2018 da 250 dolar didan. 205. 250. 250 dolar UNICEF dida. UNICEF dida a. Daha heyva çi da we? Meh meh dida. Di heyva sê heyva carekê dihat dida me bes ew heyvê go me dewam dikir dida. Heyva go dewam nebane wî jî nedida. Yani heta heyva 50 sala 2018 me dewam kir da. 2019 ew jî sekinand. Ji 2019 de yani ev du sal in UNICEF alîkariya we nake pera nade. UNICEF ev du sal e ji binî alîkariya me nekir. 2019 û 2020 û 2021 jî ve xilas. Baş e hûn neçûn cem Neteweyên Yekbûyî UNICEF, UN qet we daxwaza heqê xwe nekir? Ew xwe name giha ez bêjim belkî her cihekî mesûl. A wexta îsal par jî me hinekî sekina ji ber halo û careke dî em vegerihan. Terbiyê hinek ratib da me weke alîkariyê. Çi qas da we? Heyvê 300 hezar dînar da me. Bes ew jî ne her heyv bû. Feslê ewil sax me dewam kir me tiştek nestand. Sala ewil. 2019 de te dî piştre heyva sibatê de hinek da me û medrese sekîn ji bo korona. Piştre careke dî ratibê heyvekê dî da me. Ew sal çû. Yani li ser hev neda we pere. Ser hev ew tişta da me jî ne ser hev da me. Sala dî me dewam nekir çar ratib yan pênc ratib vê sala çûyî sax me standin. Vêce îsal ewelkê salê bi rastî me di isbûa di hefteyê me dewam kir jî careke dî me got xwedê belkî heme çareserîkek ji me re werê kirin. Me gote hevdû rabû me sekinan. Me got çêtir e ji got em bimênin heta meselen îmtîhanata û em halo bimênin. A û de me sekinand. Ê baş e sekinandin yanî boykotkirin neçûne dibistanê çare ye hel e. Xwedê ne hel e. Me bi xwe ewelkê wê de me elmetî rêveberê me qutabxanê kir ê mudîr û ew wî diriya xwe re elmetî encûmenê kir û elmetî xêrxwaziya Berzanî kir ev ê kampê ne. Ew yanî xwe mesûl dibîn ber kampê de. Û gote me gova me elbetî terbiyê jî kiriye mudîriya terbiyê. û hevalê me mamosta hebûn qutab yekîtiya mamosta hebû ew ala esas yanî nameyê me digihine her ciheteke mesûl bes tiştek ji me re nehat. Tiştek ji we re nehat yanî heta na tu hel tu çare ji we re nehatiye. Xwedî tu di ilmê min de tu hel û çare min bi xwe heta niha me nedîtiya û min nebihîstiya bes ji pey re ez nizanim yanî. Ê baş e daxwaza we çi ye hûn çi dixwazin? Daxwaza me yanî hûn dixwazin mamoste işe. Hûn dixwazin girê eqd be Hûn dixwazin karê we bi eqid be, bi girêbest be? Ekîd e. Ê li gel kê? Li gel Wezareta Perwerdeya Kurdistanê ya jî Mudiriyeta Xwedê ez dibêjim me em bi rengekî penaberiyê em hatine vê derê. Belkî em mecbûr in spasiya Herêma Kurdistanê ku ji ber texsîrî me nekir yanî deriyê xwe ji me re vekir û alîkarî me kir û em mêvan in li cem wan kê. Bes ez dibêjim heqê me ji yo in tê xwestin. Ê baş e yo ên ji we re çi dibêje? Tiştek nabêjê me wala. Hiç hiç cevab bersiva nade, cevaba nade. Bi xwedê no. Ti bersiv nedaye heta niha. Baş e meselen hûn mamoste hûn hejmareke mezin in mamosteyek. Em gelek in. Çi qas in hejmara we çi qas? Em hezar in, 1100 mamoste hene. 1100 mamoste her li Başûrê Kurdistanê. Ji xeyrî me jî hineke dî jî hene ji vê dirê ne ji herêmê ne. Bes her yekê gol kampata dewam dike ew jî hikmê wî jî weke ê me yanî ew jî weke me. Tişta em bistênin ew jî distên ya em nestênin ew jî weke me ne. Teqrîba 40 hezar zarok heye niha heta niha bê xwendin. Xwedê gelekî me jî tê şê yanî heta em em derdikevine meselen şarê yan em çine cihekî em çawa zaroka dikin ji binî ji îtarê xwendinê ji binî derketina. Gunehin. Gunehin. Bes ew zarok ê me ne û her mamosta yanî yek nikarê ser mustewa xwe yî şexsî bêje wela ez ê tewîdim. Ji ber yanî carna jî meselen ez tiştekî bêjime te mamosta. Ez çima metbexê xwarina zarokê xwe çêkim. Wexta ku meselen ber min re werin yan hal bikin ez bêjim aciz nekin wê xwarina min nexweş derkevî. Ji ber yanî devê ez nefsî mirtah bim heta ez karekî bikim. Mamoste jî gava got çê malê dixûtatê me dî ser hene wexta nanê xwe bi deyn aniya yan wexta xwediyê goşt telba deynê xwe kir yan zarokê min dawa tiştekî min kirin ji min nehate ez pêk bênim. Ez ez ê bi çi nefsiyê ê me nav va zaroka ez ê wa tehemul kim. Gelek zehmet. Ez ê biçim Silêmaniyê ji Silêmaniyê Hecî Efrînî li gel min e. Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê Kek Hecî bi xêr hatî. Hûn çima naçin dewamê? Hûn çima naçin dersan nadin zarokan? Problemên we çi ne? Pirsgirêkên we çi ne? Zor spas kekê dilbixwîn. Kekê dilbixwîn. Dibîsim dengê te baş tê. Mişkile çi ye baş kekê dilbixwîn. Pirsgirêk li ku derê ye li cem we? Pirsgirêk kek dilbixwîn, pirsgirêk bi kurtayî ev çend mehene hikûmeta Herêma Kurdistanê mixabin mûçeyên mamoste nedane. Sedemî sedemî esasî ku nebûna mûçe eva sê mehene ziyatir mamoste bi rêk û pêk dewamî dikirin Projeyê xwendinê zor baş bi rêva diçû û mamoste xwestin yanî pirsyar bikin ev sê mehe ne em keta meha çarê em dersê xwe berdewam dikin em multezim in 100% mamoste bi dersê xwe multezim e çabayekî û kedekî zor mezin didê ku minalid zarokit peneber fêr bibin. Ema mixabin yanê çar mehe ne heta niha yek maaş wernegirtine. Maaş hûn ji kê dixwazin kak Hecî? Maaşî we ji kê tê xwestin? Ji hikûmetê Kekê Dilbixwîn yan jî ji UNICEF? Pêştir pêştir maaşî me ji UNICEF bû. Aha. Maaş mehê 250 dolar bû ji rêxiraw UNICEF bû. Di wextî xwe de dihat. Texîr nedibû, dawî nediket. Mamoste maaşê xwe dibirin û diçin, diçûn ser dersê xwe, diçûn mekteba. Pirsgirêkek nebû. Yanî wê demê hem UNICEF û gelek rêxrawt nêvnetewî ê dewletî alîkar bûn bi mektebî penebera re. Eva du sal in, du sal in hikûmeta Herêma Kurdistanê ala esas mûçê mamosta bidê. Ev du sal heta salî çûnî Mamosta bi tevayî maaşê xwe wernegirtin. Yanî çar mehel ser mamosta fewtiya û munezame bi cidî alîkarî mektebî peneberin Kurdê Rojava nakê. Baş e û hûn çûne UNICEF. Kek Hecî, hûn çûn UNICEF we ev daxwazên ku me ew ji min re dibêjin we ji berpirsên UN û UNICEF re gotin ew çi dibêjin ji we re? Belê me gelek car peywendî bi rêxiraw UNICEF me kir li ser zimanî wan got em wekû rêxiraw UNICEF ti peywendî me bi mektebî peneberan nemaye, fanta me nemaye, hikûmeta Herêma Kurdistanê gerekî mûçê mamoste bidê. Bi vê gotina bi me re persîva wan ewa bû ma. Baş e, hikûmeta Kurdistanê çi dibêje? Xwedê ev çar mehe ne em li hêviya persîva hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Mixabin. Yani em wekû Yekîtî Mamosta me serdanî Mudiriyeta Perwerdeyê Silêmaniyê me kir. Û me ji wan re got ku dibê wan çareserîkî bo va mamosteyê mektebê Peneber Rojava bibînin. Ewan jî gotî va heftê û heftê dahatû û îro û sibê eva teqrîben çar mehe bi vê şeklî berdewam e. Yani tu gotinikê me re nakin kekê dil bixwîn. Yani ême wekû mamosteyên mektebê Peneber û Rojava yani hikûmeta herêm tişkî ji me re bêjî. Eya win mamoste ne, win mamostê girê bestin, win mamostê eqdin, win mamostê xwe bexşin. Yani heta niha ti sîxetekî. Resmî, fermî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Perwerdeyî Herêma Kurdistanê ji bo me nehatî dayîn. Ewa yek ya duwemîn heta niha mesen maqûl nînê mamoste çar mehe herê werê mektebê maaş nebê. Yani ew qudreta mamoste ku perey hat û çûyînê bide ew jî nema yanî. Çend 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 mamoste li cem we hene li parêzgeha Silêmaniyê û çend Wellahî kekê Dilbixwîn nêzîkî 150 ta 160 mamosteyê Kurdê Rojava ne û nêzîkî 130 yanê Kurdê xelkê me yê Silêmaniyê ne. Yanî tu kanê bêjî teqrîben 300 mamoste bi Kurdê Rojava û Kurdê ku xelkê Silêmaniyê ne. Û telebe xwendekar çi qas e hejmara wan? Xwendekar nêzîkî 5000 zêdetir e kekê Dilbixwîn. Niha 11 mektebî pene 5000 xwendekar e. Niha ders tune ne yanî carekê de edî Na mixabin. Guneh in bi rastî. Mixabin ders ders tune ne û bi rastî em gelek em gelek xemgîn in. Gelek dilê me dîşê li ser vê zarokna. Zarok rojanê peywendî heta telabî min ez wekû mamostî zimanê erebî li mektebî Kobanê telebe peywendî dikin. Telebe daxwaza vegera mektebê dikin. Ahalî daxwaza vegera xwendekara bo mekteba dikin. Dilê me bi ser vê telebana ye. Bi rastî hemû mamosteyê jî dilê wan li ser vê teleba dişewitin, ser xwendekara dişewitin. Hûn difikirin, hûn difikirin bi hev re şandeke çê bikin yanî hûn û ê parêzgeha Hewlêrê û Dihokê biçin Belê. Wezareta Perwerdeyê Belê, min- daxwaza heqê xwe bikin. Belê min Belê min li gel mamoste Hesen Qasim jî peywendî kir. Aha. Min daxwaz kir ku em wekû Yekitî Mamosteyên Silêmanî, Hewlêr, Duhok serdana Wezareta Perwerdê bikin, serdana Encûmanê Wezîranê Hikûmetê Herêmî Kurdistan bikin ku em vê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî pirsgirêk cidî ye. Pêşeroja yanî zaroka winda dibê. Zarok li derva ne, li dervayî dibistana ne, li dervayî mekteba ne. Zarok vê yanî li dervayî mekteba rûbirûyê her tiştekî xerab dibin. Di hundirî medresa de zarok tên parastin, pêşeroja zaroka tê parastin. Ya duwemîn, hikûmeta herêm her behsa projeyî demij têklewkirdin yanî têklîkirdinî Tulabî Rojava bi xelkî me yî Herêma Kurdistanê. Eva diba roja yekê bikirana. Yanê roja yekê çunkê roja yekê talebe niha polî nehe, polî dehe, polî yazdeye, bekeloriyey. Evî bi zimanê erebî xwendî ê çawa têklaw bikin, ê çawa demij bikin. Yanê biryarêkî rast nînê. Em hêvî dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê Bi spasiya we ku ewqas sal tehemula me penebera dikir û em xwedî kirin û xwedî li me derket ku bi rastî biryarekî ew biryarna ber çav re derbas bike, carekî din rewşa mamosta ber çav re derbas bike ne tişkî zor e. Hemû 1200 mamoste ye li her sê parêzgeh. Ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê tiştekî mezin nîne. Dikanê temwîla va mamosteyana bikê. Hûn dixwazin girêbest bin kak Hecî. Hûn dixwazin girêbesteke yanî hûn dixwazin çawa li gel Wezareta Perwerdê kar bikin? Yanî bela mesen ew pêştir maaşekî me meqtû hebû. Bo diplom 250 hezar, bo bekaloriyos 300 hezar bû. Bila wê berdewam bikin. Yanî em hazir in bi wê navnîşanê berdewam bikin. Yê girîng ku zarokî me li derva nemînin. Zarokî me carek din vegerin mektebê em yanî yanî maaşekî pir remzî ye, sembolîkî yanî ne ne maaşekî ne ne zêde ye. Hûn çi programê didin xwendin? Ha kerem ke. Bawer bike kekê Dilbixwîn beşî hatin û çûyîna mamoste nakê. Bes mamoste ji bo ku xwendekar dime, zarok dime li derveyî projeyî xwendinê nemînin û li derveyî mektebê nemînin amade ne dewam bikin. Bo wê jî ez vê vê munesebetê spasî hemû mamosta dikim rastî gelek tehemûl kirin. Ez vê jî dubare bikim sala çûnî çar mûçe nedan bo mamoste mamostê dime. Hûn kengî kek Hecî hûn kengî kengî hûn mamosteyên parêzgeha Duhokê û mamosteyên parêzgeha Hewlêrê kengî diçin Wezareta Perwerdê? Me Yek wê fedekarî bike, serkêşî bike, biçin li heqê xwe bipirsin. Ez çûm min dît yanî mesela mamoste ji vir ez çûm el kampan geriyam bi rastî dilê min ban şewitî. Bi hezaran zarok li wan kampan bê bê xwendinin û guneh hene yanî pêşerojeke tarî û veşartî pir dilê mirov ban dişewitî. Hûn ê kengî biçin rêveberiya perwerdê wezareta perwerdê. Kek Dilbixwîn ev mektebna ev mektebna em wekû yekîtî mamosta em yanê me bi ewa xwe vekir. Me serdana Qel'edizê kir, serdana Raniye kir, serdana Seyid Sadiq kir nav Silêmaniyê li ser hesabî xwe yî taybet bi tensîq bi UNICEF û Mudîriyeta Perwerdî Silêmanî vê mektebna me vekirin. Dilî me pir ser zarokî me dişewitî. Bi rastî agir bi kezeba me dikevî. Em bang dikin bo Hikûmeta Herêma Kurdistan bi zûtirî wext pirsgirêka mamosteyê me çareser bikê. Bangî UN dikim, banga UNICEF dikim, bangî hemû rêxrawî nêvdewletî dikim ê ku bi klaster û perwerde ve girêdayî ye. Eva karîsetekî mezin e. Zarokên me yê Kurd li Rojava li derveyî dibistanan e. Karîset e eva, karîset e. Madam Em van dikin UNICEF xwedî li va zarokla derkevin. Madam Em UNICEF xwedî li pêşeroja va zaroka dernakeve. tebîn bikin. Bi xwe ji ber ku evan hemû kesên li vê derê qeydkirî ne yên UN in forma wan heye. Divê UNICEF û UN xwedî li wan derkeve. Divê komîseriya bilind ya penaberan xwedî li wan derkeve. Madam dibêje ez nikarim xwedî li wan derkevim, divê hikûmet xwedî li wan derkeve. Yanî ma ev zarok wê davêjine çolê li wê divê divê aliyek hebe xwedî li van zarokan derkeve. Pirsgirêk ev e kekê Dilbixwîn. UN dibî peywendî me bi van tune ye. UN UN dibîjî peywendiyê me bi wan nemaye. Hikûmetê herêm jî mûçe serif nake. Em ê herin ku derê? Em ê li deriyê kê xin? Yani em li vir in. Em jî Kurd in. Em jî beşekî Kurdistanî ne. Em jî xwe xelkî Rojava wekû xelkî Başûr ferqa me tune. Em dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê, cenabê Serokwezîran, cîgerê Serokî Wezîran, pirsgirêkî mamosteyenê Kurdî Rojava ez hêvî dikim bi zûtirî wext çareser bibe û va zarokna vegerin mektebê dixwe. Gelekî Ewa hêviya me ye û daxwaza me ye. Hêvî dikim dengê we dibîsin, hêvî dikim hikûmeta Kurdistanê, Serokwezîr, Wezîrê Perwerdê aliyên pêwendîdar vê pirsgirêka we çareser bikin. Hem pirsgirêka we çareser bikin hem jî wan zarokan ji vê belaya mezin xilas bikin. Zor zor spas Hecî Efrînî Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê Silêmaniyê û mamoste Şerîfe Remmo mamosteya zimanê Îngilîzî ku ji kampa Kuştepe me re bû. Gelekî spas. Saet xweş mamoste.